Koordînatorê Almanya ji bo Sûriyê Tobias Lindner di hevpeyvîneke taybet de li gel Rûdawê behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Tobias Lindner dibêje divê ew Kurdan û PKK ji hev cuda bikin, dibêje hemû Kurd ne PKK ne. Her wiha got hevdîtinên li Herêma Kurdistanê li gel Tirkiyê li ser rewşa Sûriyê girîng in, girîng dibîne û ew jî bi Tirkiyê re ketine pêwendiyê û naxwazin ji Sûriyê tehdîdek biçe ser Tirkiyê. Berpirsê Alman xwest Kurd li Sûriyê bêne parastin, mafên xwe bi dest xwe ve bînin. Tobias Linder dixwaze hemû pirsgirêkên ku li Sûriyê hene ne bi şer ne bi sîlahan lê bi riyên siyasî bêne çareserkirin. Em pesna wê yekê didin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî peywendiyê bi Enqereyê ve dike. Weke çawa em bi berdewam wî karî dikin. Ez bawer im tu haydarî ku berî Krîsmesê ez tevî wezîra me ya derve bûm ji bo Enqereyê. Giring e ku heman peyam ji bo hemû ekteran hebe. Bo yên ku li Şamê ne, ji bo Jeneral Mezlûm û her wiha bo dostên me yên Tirkiyeyê. Ez ji vê yekê tê digihîjim ku nabe çi gefek li Sûriyê bo ser Tirkiyê hebe. Her wiha pêwîst e yekparçeyiya axa Sûriyê bê parastin. Her wiha divê ewlekariya şêniyên Kurd li bakur rojhilatê Sûriyê bê gerentîkirin. Weke min got, baweriya me wisa ye ku rêyeke siyasî heye bo pêşveçûn û gihîştina bi vê yekê, nek rêyekî serbazî.